Jean Dominique Bobby Tiştekî siruştî ye ku mirov bi destên xwe pirtûkekê binivîsîne. Lê tişta herî balkêş ew e ku mirov bi livandina palika çavekî xwe hemû çîrokê binivîsîne. Rojnamevanê bi nav û deng Jean sernivîsê kovara Fashion ya Ferensî di 1995 an de dilê wî borî û 20 rojan ji hiş ket. Û tişta herî ew matmayî hişt ku dema rabû gewdê wî tev de felç lê dabû. Tenê palika çavê wî ya çepê diliviya. Jean biryar da ku bi kesên dora xwe re danûstandinê nerawestîne. Bi livandina palika çavê xwe biryar da ku pirtûkekê binivîsîne bi navê Pirpirîk û bedla newqbûnê. Bi alîkariya hevkara xwe Claude Mindy Bell ya ku rojane diçû nexweşxanê û bêhtirî sê saetan dima tîpên ziman dixwend û Jean bi livandina palika çavê xwe ew tîp hildibijart. 1997 an de pirtûk bi dawî bû 137 rûpel bi westana 200,000 livandina çav. Di heftê Adara 1997 an de pirtûk bilindtirîn firoştin bi dest xist û di nehê Adarê de Jean çû koça dawî. Di 2007 an de derhênerê bi nav û deng Julian Schnabel filmek çêkir li ser pirtûka wî û ew film diyariyên herî giranbuha bi dest xist. Belê, ji çîroka Jean em fêr dibin çawa mirov ji zikê êşê serketinan saz dike û nama xwe ya ku ji bo wê hatiye afirandin bi hezkirin digihîne mirovahiyê. Jean dibêje, Ez dijîm, dikarim biramim. Tu kes nikare van her du rastiyan înkar bike.